Belê temaşevan hêja me anha biçin Qamişlo bi awayekî zindî Narîn Metînî endama Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li gel min e. Belê birêz dema te baş be. Dem baş ser seran ser çavan. Ev demeke PYD êrîşî we dike, tometan bi pey bi we ve dike. Baş e hûn wekû ENKSê di civîna xwe de we çi biryar derbarî van êrîş û tometan stend? Belê helbet ev kiryarên ku PYD dike ev ne ji berjewendiya Kurdî ye. Ev kiryar di xizmeta rejîmê de ne. Wek ENKSê me biryar da ku ev kiryarên ku dike dijî Kurdayetiyê ye, dijî mafên mirovan e. Me biryar da ku em van kiryana ev em banga xwe bigihînin hemî rêxistinên mafên mirova li cîhanê ku ev kiryan ne ji berjewendiya Kurdayetiyê lê ji berjewendiya rejîma Baas e. Belê Narîn Xan, derbarî Cinêfê de we çi biryar stand? Gelo hûn ê di gera bê de, gera sisyan ya Cinêfê de beşdar bibin wekû nûnerê Kurdan di şanda opozisyona Sûrî de? Helbet me hewl da ku em piştgiriya nûnerê xwe bikin di Cinêvê de, di danûstandina Cinêvê de û em ê hewl bidin bi hemê bi hemî Kar û barê xwe ku em karîbin kêşa xwe bigihînin danûstandina Cinêvê ango çareserkirina kêşa Kurdî li Sûriya. Baş e, wek ku ana jî di nûçeyê me de hat, hûn wek ku ENKSê di civîna xwe de we biryar stand we got hûn rijdin li ser muhasebekirina Es'ed Zu'bî ji ber axaftinên wî li dijî Kurdan. Baş e, hûn dixwazin Es'ed Zu'bî bi çi awayî were muhasebekirin? Li gor Ofîsa Emanê Amê ya Hemahengiyê ew ê wek dibêjin nerînekê bistînin û ew hemiyan doz kiriye şanda şanda Encûmena Niştîmanê Kurdî bi taybetî û Emanê Amê ya ya Hemahengiyê bi giştî soz dane ku ku Esad Zabî dûr bixin. Baş e, eger sozê xwe bi cî nekirin û eger daxwaza we jî nehate cîbicîkirin û Es'ed Zu'bî ji karê xwe nehate dûrxistin, win wekû ENKSê win ê çi bikin, helwesta we çi ye? Helwesta me, em ê helwestekî bidin wek ENKSê ku Es'ed Zabî di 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 hemahengiyê de xizmeta rejîma Be'es dike, ti ferq di neqeba wî û rejîma Be'es de tune. Helbet wê wê çaxê em ê bicivin û em ê helwesta xwe bidin li hember Es'ad Zabî dema ku di hemahengiyê bimîne wê helwesta me li hemberî hemahengiyê jî hebe. Belê, di derbarî partiyeke El Wehdê, Partiya El Wehdê ku ew jî partiyek bû ji partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ku anha bûye di beş. Win wekû ENKSê di civîna xwe de we çi biryar di derbarî vê partiyê de stand? Helbet perçebûna wehdê tadak zor li encûmenê jî kir û li partiyê jî kir. Lê wek ENKSê me komîtek çêkir ji ENKSê ta ku di danûstandinê di nav wan bike. Ew komît wê bi rola xwe rabe yan meh û nîvek yan yan du meh ta ku di bin serperiştiya ENKSê de kongirê xwe li dar xin û bibînin partiyek. Belê, Narîn Metînî, endama Emîndariya Giştî ya ENKSê gelekî spas ji bo tevlîbûna te.